نه بتنی سترانین me hatine wergerandin û bi zimanê din hatine strandin. Di heman demê de gelek çîrokê me jî hatine wergerandin û wek malê gelê din tên pêşkêşkirin. Stran û çîroka Memê û Ayşê jî ji van yeke ku hêj di salê 1930 da nivîskar Heciyê Cindî û Emînê Evdêl ew ji gundên Elegezê berhevkirine. Dengbêjên heremê hêjî distirên çar aliyê welatê me. De werin em niha jî dest bi çîroka xwe bikin. غریبی های های ممو بو مبغاب نزوریه برین داروی ممو دای کبرم مم نبگیبو های های ممو لداب در با مسنیه برین داروی ممو دای کبرم مم نبگیبو های های ممو لداب در با مسنیه برین داروی ممو Werdeya Belengaz hêj bûka saliyê mêrê wê dimire. Du canî bi tena serê xwe qula xênî da dimîne. Ji ber ku wî pir hez dike ji ser wî ra jî mêr nake. Çend mehan şûnda jê ra kurek dibe navê wî Memê datîne. Memê bi xizaniyê û belengaziyê van mezin dike. Memê ku digihî je destê wî digire êdî werdeya dê jî rojên xaş û geş dibîne. Memê xortekî jêhatî û bedew e. Dema ku wextê zewaca Memê tê çavê hemû keçikên der û dorê Memê ne. Lê çavê Memê ji bilî Ayşê tu kesî nabîne. Ayşê jî qîzikeke bi bejn û bal û bedew e. Ji ser xasteka wî werdeya dê Ayşê dixwaze. Heft roj û heft şevan ji kurê xwe ra dehatê dike. Ji heft meyan du dehatê hin şaxên çîrokê dibêjin Memê ji bo debara malê çûye welatê Şamê qurbetiyê. Hin şax jî dibêjin şer hebiye hildana birînê eskeriyê. Êdî di kar û barê dinyaligê ye an şer dirêj kişandiye dîl ketiye desta Memê salê dirêj ney. Çavên werdeya dê û Ayşa bûka xama bi salan rê dimîne. Ne salekê di dasisya heft sala xebera werdeya dê û Ayşa bûka xama ticarî Memê çê nabe.
ji duê ji rêwiyê rêya şopa memê tê derdixin. Jêra nameyekê dişinin dibêjin êdî vegere çavê me ji rê qerin. Memê dema peyamê digre mihîna Leylê dikişîne zînekî erebî ser pişta wî dişîdîne. Xwe davêje pişta hespê xwe berê xwe dide herema mehemda warê xwe. Rîya xerîbiyê heft salan heft roja hildide danê êvarê tê berderê malê. Ayşe dema wî dibîne çavê serê xwe bawer nake. Lê dema diçe nêz dibîne erê memê wê hatiye. Ew memê hespê dikişînin tewlê, qaya cêhêr dişînin ber û diçin alî malê. Memê û Ayşe dema ku derbasî alî malê dibin werdeya dê razaviye. Wê êvarê xebera xêr be jî naxwazin şiyar bikin bidinê ji ber ku ditirsin dilê wê pîr yê raneke. Dibêjin bila bimîne sibêra. Wê êvarê heyanî berbangê Memê û Ayşe bi hesreta heft salan geh ber hev şa dibin geh xeber didin berbangê ra dikevin xeweke şîrîn. Werdeya dê ji berî wan şiyar dibe. Diçe tewlê dibîne ku mihîneke boz e xalxalî li tewlê girêdayiye. Mêvanê mala wê hatibiye. Di revetê oda buka xwe Ayşe jê bipirse kî hatiye. Dibîne yek nava levînê Ayşê de ye. Di halê xwe da dikeribe çavê wê reş dibin. Dest davêje tivinga mêvan stûn da dardakir biye. Yê mêvan bikuşe. Peyra dibêje ez bi tivingê bikujim haja her kesê lê çêbe şîrigê serê me çêbin. Tivingê datîne. Dest davêje soraniya mêvan berserî biye. Soraniyê hil dide û tê nêvan ber bi Ayşê biye. Soraniyê bilind dike hemû hêza xwe va ser sîngê mêvan da datîne. Mêvanê wê bi hesreta heft salan dibêje oy dayê. Ayşe şiyar dibe. Destê werdeya dê da soraniya bi xwîn dilop dibe ser memê wê sîngê memê tijî xwîn bûye. Porê xwe dirûçikîne rûyê xwe dixe dibêje dayê tu kor bî dayê xerîbê heft salan kire mêvana şevekê dayê. Te koka mala me bi destê xwe qeland te memê kuşt dayê. Je dayê girabû ji xeweya hay hay memo bakir bû kamalêya birîndaroy memo yek dîl o da Ayşeya hay hay memo wê nebzabûnê memeya birîndaroy memo desta vê bi te xenyerê hay hay memo leda der varum ya birindaroy memo dast ave ta khanyeri hay hay memo leda der varum ya birindaroy memo